دایکک و حفت زاروکên xwe ji destê çekdarê Daeş rihabûn. Gardana wê ji Şingalê ber bi çiya sisiyê tebaxa sala 2014 ew dûrî destê Daeş nebir û 19 mehan li bawa ma girtî û meş û gardan her ma take çareya wê lê vê carê ew dûrî Daeş bi yek carî bir. قاعدة مشرقاني انت سعدوان من ماشينة من المالك بيتي انت سبهي وسبهي ديسا ماشين هتا ايفاري ديسا من العراقي من المالك بيتين وديسا ماشين هتا ايفاري سيشي وروجا مريبا بون تام غهانا في منطقة مشتيم غهانا في منطقة تام غهانا مال بوچار شي وروجا چلو سê mirovên xwe di zindanên çekdarê Daeş del pişt xwe hiştin. Leyla gihaşt başûrê Kurdistanê lê wê bavê xwe nedît. ودي اشتهار برايا بس بابي مفلتي بو بابي مجيش كربين ما جلدي ليدا اسات من نادي بحاجي مر بابي مربو من نادي نەخۆشیya Eliya 12 ساڵی و دوو کەچێن din di temenê wê de ew ji destdirêjiyên çekdarê Daeş dûr xistin. Berdinanê mis nebirin û hevalê min jî emirê wan 12 sal bûn ew jî nebirin ew jî dînin û lal bûn nebirin besêj me master û birin qasî me hemû birin. Daeş Leyla û hevjînê wê Elî pêk vegirtin. Lê piştî çend meha ew dûrî hev xistin û Leyla hêl hêviyê ye rojekê Elî bibîne. Şahya rihabûnê ji girtinê kêm caran li ser lêvê Kurdên Êzîdiyê ji destê çekdarê Daeş derketine tê dîtin. Lewma her kesê got ji zindanên Reqa û Mûsilê derdikeve dimîne di hizra ew mirovên xwe got hê di destê çekdarê Daeş de mane. Pêşawa Behlewî Rûda û Kempa Vajid Kendal.